Em binêrin ka Donald Trump ê ku xwe bizanin, bixwazin bizanibin ka kî ye, li ku derê jê dayî bûye, hinekî jê jiyana wî jî bizanibin. Donald Trump 45emîn serokê Amerîkayê ye ku 14 meha Hezîrana sala 1946an li New Yorkê ew ji dayîk bûye. Ser bi Partiya Komariyan e. Ji 2001an heya 2009an Demokrat bû, 2011an heya 2012an serbixwe bû. Samanê wî li sala 2018an sê milyar û 100 milyon dolar bûn. Zêdetir ji 50 biryar û destkeftên ku di dema deselata wî de hene yanî derketine. Ji wan jî hilweşandina sîstema tenduristî ya Obamacare bû, her wiha vekişandina hêzên Amerîka ji Sûriyê ji biryarên Trump bû, encamdana danûstandinên li gel Koryaya Bakur ku eva yek ji xetwatan yê ji gavan barê çûye gaveke din maye ku dê sobe û îro ew civînana bên encamdan, vekişandina ji rêkeftina atomiya li gel Îranê ku eva jî yek ji biryarên Trump bû, vekişandina ji rêkeftina seqayê ya Parîsê ku gele nerazîbûn li pey hatibûn, her wiha damezrandina hêza valahiya esman, veguhastina balûzxaneya Amerîka ji Tel Avîvê bo Orşelîmê vê yekê jî nerazîbûn derketibûn.